Ne ji te be ne ya Rabbî, ne me îman tanî, ne me li mêt kir, ne me rojî dikir. Fethebbit el-aqdame in laqeyna. Ya Rabbî tu lingê me di meydana ceng û sewaşê de asê bike ya Rabbî. Sewaşa bi nefsê û şeytan û dijmina re ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbî tu vê roja cum'ê roja hîdayetê bê, roja şiyariyê bê, roja vegerandinê li dînê te bê ya Rabbel Alemîn. Razîbûna Xweda Ezze we Cel ser timamê sehaba bê bê îstîsna, mezinê wan, biçûkê wan Xwedê Teala me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke. Gelî bira, wek tê bîra we cumua bi cumua bi hûrtî de îna çûyî, em li ser mafên însana em axivîn, em peyivîn. Xutba me îro jî ne kêmê wê xutbeha ya, navê vê xutbeha Kefful Eza Anil Muslimîn. Zirarê te'dê negihêne însanekî musulman. Xweda Ezze ve Cel şerîeta wî nake, şerîeta Îslamê ji Adem heya niha tu ti şerîetî, tu dînî, tu olî wek şerîeta Îslamê nabînê ku her pirsgirêkê hesas û zirav girêdayîne bi hiqûqê însana ve Xwedê Teala Ezze ve Cel qala wê kiriye. Tu ti dînî nabînê. Ew qîmetê dayî hiqûqê însana te'dêt negihêne wek îslamê tu nabînê. Lakin mixabin ev cudaye îro em ketinê da îno dîndarî bûwe li mêjê tenê yanî pişta ma pê dişkê wella. Xwedî Teala dibêje çi? Wellezîna yu'zûnel mu'minîne wel mu'minatî ew însanê zirarê digihêne jinê misliman û zilamê misliman û pîrekê misliman bi xeyrî mektesebû. Bê sûc û bûx, bê xeta. Bi xeyrî mektesebû, bê sûc û bê xeta te zirar gihande we, feqed îhtemelû buhtanen we îthmen mubîna. Buhtan, bêbextîke mezin te li wa kir û te gunehekî mezin jî te hasil kir. Zemanê em tê de dimeşin, îro em tê de em dijîn, ya birayê min ê musilman, bila xwişka min ya musilman û birayê min ê musilman zanibê rehetiyê li îro nabîne. Îro tê zirarê bîne ji eqreb nas îleyk. En însanê yaqinê ta nêzîkî tê zirarê jî bîne. Mixabin însanê pîs îro bûne sê çeşît. Hin jê wek me'ran a, hinek jê wek kermêşan a, hin jê wek tûpişkan a. Em dest pê kin bi sinfê însanê ku zirarê dine însana wek tûpişkan a. Însanekî li mala xwe paldayî ya. Ne heyayî ji bayê felekê heya, ne heyayî ji dunyayê heya, ne heyayî ji alemê camêr heya. Te dît ji nişkê ve ên me'rek tûpişkî pê veda. Ji nişkê ve tûpişkî pê veda bi zimanê xwe bêbextiyek lê kir. Qala wî kir di nav alemê. Yan tişte xist wî wî de. Em ji va însana re dibêjin evê ku ev însan ketî heqê we de hîç xemgîn nebin, bila kêfa we pir bê, çunku va însanî ha gunhê we ji xwe re birin û xêrê xwe dane we. Evê ku wek me'ra vê ca mixabin, spehîn e, bedew in, lakin te hew dît li te zîvirî û te veda. Wekê şair dibêjê, Wehzer muaşereted-denî feinneha te'dî kema ye'dî's-sehîhul ecrebu. Bêjî heyata ji hevalê pîs heba, mîna hevalê pîs mîna însanê gurî. Kî herê dora wî gurîbûna xwe bigihîne. Wehzer muaşereted-denî feinneha te'dî kema ye'dî's-sehîhul ecrebu. Yelqake ve yehlifu bike wathiqun ve îzâ tewara anke minke fehuvel eqrebu. Bijî bi serê te sund dixwe, tevalî min î, dostê min î, di wecê te keniya, eger ji te gafil bê mîna tûpişka bi te vedê. Fexter qerîneke westefîhî muqarena, bi her kesî re nemeşe, bi her kesî re nedê neste, bi ne her kesî re nerûne, hevalê xwe ê baş hilbijêre, wa bi neqêne, zanime tu kî re dimeşê, Innel qerîne îlel muqarenî yunsebu, tu başa re bimeşê tu baş î, tu pîsa re bimeşê tu pîs î. Ev çeşîtê hana. Pêxember aleyhi selatu weselam wek hedîsa Buxarî ku aleyhi selatu weselam jê pirsîn ya Resulallah eyyul îslamî efdel di îslamê de çi emelê bi qedr û qîmet e? Yanî texmîna pêxember çi bêjê wan? Got, Men selime nasu min lisanihi we yedihi. Ê ku mirov ji zirara destî wî xilas bûn û ji zirara zimanê wî xilas bûn. Lisanihi we yedihi. Ev însanê ku zirarê digihêne alemê, ti xêrê belaş dixwazê, bê mesref, bê tesbîh, bê zikir, wellahî tu zirarê negihêne alemê, tu li mala xwe rûnê ji te re xêr e. Xêr e bikî tu bê xêr here cinetê jî bû ewliya ara bes eme tu zirarê negihêne alemê. Ebu Seîd el-Xedrî radiyallahu anhu hedîsa Buxarî û Muslim. Got pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam Iyyakum vel culusu fi turuqat. Gotiye şiyar bin li devê riya rûnenin. Got me got ya Resulallah hiye mecalisuna. Civatê me na em here ku dê biaxivin. Pêxember got fe in kana labud çare tune illa hûn wê riyê rûnin fe a'tu tariqe heqehu. Heqê wê riyê bidinê. Got ya Resulallah heqê rê çi ya? Got keful eza. Got Gaddul basar, çavê xwe neberde pîreka. Ve kefful eza, zirara xwe negihêne wan. Wel emru bil me'rûf wen nehyî anil munker. Tiştê baş te dît hemda Xwedî Teala bike û bela bike. Tiştekî nedirê te te dît înkar bike welew bi qelbê xwe welew bi zimanê xwe û ji wan re bêje jî. Hesenul Basrî radiyallahu anhu dibêje İza aradte ya eyyuhen nas ya gelî mirove İza aradtum en yeslime lekum dînekum ve îmanekum hûn bixwazin dînê we selamet bimînê e'radê we namûsa we ji we re selamet bimînê fekuffu eydiyekum an emwalin nas. Hûn bixwazin dînê we saxlem bînê û selametê li dinyayê bînin, destê xwe neavêjine mealê alemê. Ve kuffû elsinetekum an e'radin nas. Zimanê xwe neavêjin qal û qîla alemê, filankes û filankesê. Ve kuffû butûnekum an emwalin nas. Û malê alemê jî nexwin. Aleyhi salatu vesselam gotiye la yurewi muslimen muslimun muslima. Qiseta wê çi ye? Însanekî musliman yekî musliman netirsînê. Di rêkê de çûn yekî sehabî ra kes ser deviha xwe. Yekî çû bi henekî ve hevsarê deviha wî dizî. Rabû re beno li dora xwe geriya nedît kete erdê de. Got wele min henek lê kir. Pêxember aleyhi salatu vesselam aciz bû. Aciz bû. La yurewwi muslimun muslima. Ê musliman musliman netirsînê welew bi henekî ve jî bê. Welew bi heneka ve bê, bi qeşmerî jî bê însanê musliman netirsîne. Eziyetê negihêne alemê. Fudeyl ibn Eyyad radiyallahu anhu Bije la yehil en tu'zî xinzîran bi xeyrî heq. Bije duxmûz, duxmûza, xinzîr, xinzîra çênabe tu bê heqî tu yî bikujî. Li çolekê ye. Heywanek li wir e. Ti zirar jê nayê. Fekeyfe tu'zî însanen muslîma. Wextê duxmûzeke, xinzîreke haşa. Bêje nekuje bê heqî tê çawa însanekî musliman bikuje. Tê eziyetê bigihêniyê de. Îbn Kesîr di bîdayê û nîhayê de qisetekê dibêje û Ebû Cehil hûn zanin kî ye, rûniştî ye û yekî kafir ereb hat devê xwe firotinê. Got perê te sibe dedim. Roja dî hat neday. Roja tî hat neday. Rokê dua got ya Ebû Cehil malkên bide min. Got malê te tune ye. Bi cewayê dora wî haşa ew ê pîsê weke wî teliya xwe bi mala pêxember ve kirin sallallahu aleyhi we sellem got here mala Muhammed şikayeta xwe bike. Ew zanin got dijminatiyê pêxember re dikişêne aleyhi salatu we selam re. Ev ê kafir jî erabî heme hate mala pêxember got ya Muhammed uxruc îley. Got ya Muhammed ka bi xêra xwe ji min re derkeve. Pêxember got xêr e? Got Ebû Cehil tu nas kê? Got a got wele devê min xwarine. Malê min xwarî malê min nadê min. Aleyhi selatu we selam rabû ser xwe Ebû Cehil revî. Revî hate malê derî xwe girt. Aleyhi selatu we selam hat li derî xist. Got ya Ebû Cehil derkeve ez Muhammed im. Derkeve ez Muhammed im. Ebû Cehil derket hevalî nakê lê dinerin. Wextê pêxember diya aleyhi selatu we selam Got çima tu malî vî însanî hatin adiyê? Ebû Cehel çavî nake miç û bel bûn spî bûn mane belûq. Got malî nake ya Muhemed hevaya. Piştî ku derket Uqba, Umeyye ê dinê gotinê da kanî mêraniya te? Te digot ez ê Muhemed were ez malî nadimê da. Got wellahî Muhemed hat wextê malî xwe malê xwe malî xwest. Gol pey wî nake devehek bû, mezin, mezin, deveheke fehlî nêr. Godiranî wî ji ê şêra tûjtir bûn. Eger min gotibane Muhemmed ez nadim, ew ê devehê wê saldirî min kêm bixwarana. Aleyhi selatu weselam bide ew eziyete han ser vî însanê kafir rakir. Xwe gihandiye, xwe kire bextê pêxember da, malî wî rakir. Îmamê Nesaî Sunanê xwe de. Got yekî sehabî hate cem Pêxember aleyhissalatu vesselam eziyetê negihêne alemê. Ez inha behs û qala çeşîtê eziyetê bikim. Got ya Resulallah got min li xwe min xwe Xwedê Teala min xwe li te girtiya. Pêxember got xêr e got cîranê min filan kes e tu nas kê got a. Got ya Resulallah wellahî bela xwe li me dê. Ne zarokê min karin derkeve ne heywanê min karin derkevin ya Resulallah çarek em bîna. Pêxember aleyhissalatu vesselam got weke ve yanî ev însanê îro min qala wî dikin nemûneke ji însanê îro. Bi sedê însanê werê hene. Tu di mala xwe tu ji wan xilas nabî. Tu di mala xwe de nav îyalê xwe de te nikare hefza xwe ji wan bikê. Ku hera li vîna xwe derxe û doşeka xwe û zarok xwe giş malê derkevin û xanî bidinê de. Xanî bidinê ve xilas. Di orta suqaqê de di kolanê de rûnin. Raşte zarokê xwe derket û pîreka xwe û îyalê xwe û malê xwe avête orta rê û li wir sekinî. Ê got hat got ya bira xêr e tu li virî got wela cîranê min berra min ji mala min dê. Wellahî îro bi însanê halo hene. Wellah di malê di her di her mehelê de însanê halo hene. Di her bolgê de însanê her herêm însanê halo hene. Di mala xwe tu ji we xilas nabê. Pêxemberî zanîbû çi gotiye, got here ji ber bireva. Ji mala xwe bidî xanî teslîmî bike xanî jê re pîroz bê. Ê got hat got çima tu revî got cîranên bala xwe li min dê min xanî min teslîmî wî kir. Got laneta Xwedê lê bê. Ê got hat got laneta Xwedê lê bê. Ê got hat laneta Xwedê lê bê. Ev însanê han gotî pozê wî şewitî hat got ya bira dixlê Xwedê me îro helqa însan lanet li me ayîn vegere mala xwe min tewbe ya. Vegere mala xwe. Hate mala xwe bela xwe jê vekir. Gelê bira ji beşê eziyetê roja cumu'ê. Roja cumu'ê diya me Aişa got Aliya haya. Aliya kolanek ji kolanê Medînê ye rojhilatî wê ye. Got hinek însan dihatine cumu'ê roja înê xwe nedişiştin. Ev eziyet e. Xwe neçiştin hatin bêhna xwêdanê da wan ku min ji pêxember re qala wan kir ku bêhna wan nexweş e ez ane pêxember got çê Ela yextesilûn Henî got mala wa bê qê xwe naşon min got me xwe naşon yanî pêxember înkar kir çawa roja cum'ê însan xwe naşon ev eziyet e pêxember gotiye aleyhi salatu weselam men ekela min tilke şecera fela yu'zîna bi raîhetiha Ê got, Ji wê dara sîra bixwe bila newê camiyê û bêhnayî bi me nexê me neyişînê. Ê de ya Resûlallah îro were zemanê me, wextê azanê ye, mayê sê deqa îqamet bê, çixara xwe di vê camiyê ve dixwe di vê camiyê de û tê hundirê camiyê. Pêxember gotiye, Inne lillahî melaîketun teteezza min mimma yeteezza minhu ibnu Adem. Gotiye qismekî milayketê mezin heye. Tiştê însan pê rehetsiz bê, pê têşê milayket jê têşê. Bêhna çixarê, bêhna sîrê. Ne la me'el esef ez ne ji vîna. Ev însanê mela re got çixarê vedixwin. Û dibêjin çixare helal e. Te çixare qiyas kir bi miskê re. Bi enberê re. Bes cewabekî ez pirsekê ji wan dikim. Roja qiyametê wextê mîzana xêr û guneha were danîn terazî weke tirk dibêjin. Teraziya xêr û guneha hate danîn. Ev cixara wê kevê teraziya xêra de yan ya guneha de? Kerem kin bila cewabê ji me re bide. Beriya sê roja camêrek hate cem min got wellahî got seyda roja cumu'ê. Got yek têleka min de bû û te xutbe xilas kirî heya dawî fiş fişa wî tistê xwe bi xwe paqij dike û tistê xwe stiyê pozê xwe de heta xwe xutbe xilas bûyiye. Got tiştekî min ji xutbê fehm nekiriye. Ev însan ha bi newê camiyê li xutbê hezir nebê. Tene saxî maskeyê dêna. Tu nexweşî newa camiyê. Tu xutbê tehmûl nekê newa camiyê. Tu pê az bê newa camiyê birê min. Însana rehesiz neke, însana neêşêne. Ez dixwazim ev însanê ku roja cumûê û ne cumûê çixarê vedixwin bile newne camiyê. Û tu gunhê wan tune ye. Heke tê were camiyê tiştekî bicû devê xwe temîz ke tahir ke were hizûra Xwedê û pêxember. Na na tu însana pê têşênê. Camêrekî Xwedê xêrayî mezin kê. Gorokê ez çima mêja terawîha. Ev eziyet e gelê Müslüman. Ev jî eziyet e. Got mêja terawîha got ketma got min dît sira pêş e sira duwa ya got yek derket. Got yek kete şûna wî got ew jî derket. Got yek kete şûna wî got ew jî derket. Ev însanê camêr got ez me ecêb mayî got em ez jî herim. Got ya seyda got wallah ez çûma got ji bêhna sîr û pîvazî wî got tune ez jî birevim. Wê çi xêr ji mêja te werê? Wellahî ez cara mêj dikim têne camiyê, bêhna çixara we ji derve tê hundirê camiyê. Here cem walî, here cem serokê dewletê, here cem qaimmeqam û çixarê di huzûra wî de vexwe. Yan di qesra wî de vexwe. Ti çawa di camiyê di huzûra Rebbê E'la de, Rebbê alemê divê bêhna hev camiyê dixê. Eziyet e ne eziyet e. Yekî got ya Resûlallah, dullenî ala amelin yudxiluni el cenne. Got ya Resûlallah emelekî nîşanî bide ez bikim herme cinnetê. Pêxember bi texmîna we got çi? Got hema Riya got tê meşî pîslika bê, belxem bê, tû bê, qirêj bê, lingê xwelê xwe bide alî. Aleyhi salatu weselam got min li emelê cinnetê ên min nerî en emelê kêm got pîslik ji camiya derdxistin. Got ew emelê got alem pêço cehnemê got belxemê tavêje nava camiya. Îyadu billah. Îmatatul eza anî terîq. Vêca roja înê gerek e mirov eziyetê negihêne. Mesela me ser eziyetê ye. Ji eziyetê gelî bira bêbextiya. Bêbextiya li alemê nekin, li pîrekê alemê nekin. Devê xwe nabêjine alemê. Pêxember gotiye ya me'şer men amen bilisanihi we lem yedxul el îmanu fî qelbihi. Ey mirovê ku îman ketiye ziman de neketiye qelbê we de. Kêmaniyê musilmana neşopînin, eziyetê negihêne we. Însanê teqîba gunehê xetayê însana bike eziyetê bigihêne wan, Xwedê Teala wê hetkayî bê di mala wî de. Di mala wî de. Bêje gelî bira me hêviyê ji Xwedê Teala Ezze we Cel ev exlaqê pîs û kirêt ji nav me ra bê. Eziyetê negihêne alemê ne menewî, ne maddî, ne gotin ne bi destê xwe. Zirareke mezin e roja qiyametê tu werê mêja te ya cumûê çû ji ê kêleka te re. Heya te ji vê nuqtê hebê û bila di guhê te de bê derbasî guhî dê nebê. Bila di qefa de bimêne di mêjî de bimîne. Allahümme innî qed bellext feşhed. Ya Rabbî min got tu şahid ya Rabbel alemîn. Aqulu ma tesmeûn ve estagfirullaha lî ve lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمد عبده ورسوله Tirmizî rîwayet kir bi senedeke rast ji Ebdullah ibnî Mesûd ku Pêxember gotiye, La yetenace ithnani dûne thalithehuma fe innehu yu'zîl mu'mine wallahu yekrehu ezîyetel mu'min. Gotî du însan cîkê rûniştî bin tena xwe diaxivin, dipeyivin yekî tenê maye bile bê wî nake nepeyivin wê dilê wî bihêlin. Ya Resûlallah! Çuqa tu însanekî jîr û zane yî. Îro ummet pêşketina xwe bi teknolojiya Ewropa bi teknolojiya xwe bîra vî exlaqê ha nabin. Du însan peyvin yekî tenê maya bêkerem ke were huzûra me. Ji wî xatirê go ev însanî ha zanna wî xira nebê nebê qala min dikin. Îmamê Turmuzî ji hedîsa Ebdullahê kurê Umer go rokê pêxember eleyhi selatu weselam li Ke'ba pîroz neriya. Û got, Ma e'zamek, û çiqat spehî, çiqat mukemmelî, çiqat bi qedr û qîmetî, çiqat û ezîmî, we ma e'zeme hurmetek, çiqa qedrê te, çiqa sînorê te dijwar e û tûj e însan nêzîkî te bê û zirarê bigihêne te. We le hurmetul muslim, hurmeta însanê musliman, hurmeta, mana hurmetê yanî qedrê însanê musliman. Ji qedrê Ke'bê Mustafa aleyhi salatu weselam gotiye û gotiye Resûlê Ekrem Ke'be lebîne lebîne kelpîç kelpîç kevir kevir têkevê erdê de nebin berî xwîna însanekî musliman a. Hurmetul muslim hurmeta însanê musliman ji hurmeta Ke'bê. Ke'be got rojê got pênc caran berê xwe dine Ke'ba muşerref. Gelî misilmana, hiqûqê alemê Xwedî Teala lê nabihûrê. Ev mesaca ham îne ha got, ez vê mesacê, vê namê, vê rîsalê ji we re dibêjim. Heya we ji we hebe, ezîyetê negihêne alemê. Tu di mala yekî de xwarin xwar, çavê xwe bernedem hurûmatê malê. Çûyî hewşa yekî, serê xwe bitewîne. Tu çûyî mala yekî derbas nebe li deriyê wan xe û pişta xwe bide wan. Ev adabê îslamê ne. Ev adab, ev terbiya, ev taybetî han tu olî, tu dînî tune îlle şerîeta îslamê. Mixabin ev tiştê hat nav me de winda bin. Me hêviye ji Xudanê E'la, Xudanê Mezin Ezze we Cel exlaqê me jî rast bê, tib'ê me jî rast bê. Em vegerin exlaqê Pêxember eleyhî selatû weselam. Inna Allaha ve melaiketeh yusallûne alen nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecidun ber. Ez ê dua kim Xwedê Teala duayê wa û duayê Mislimana ehlê îmanê qebûl bike. Allahumma ec'al cem'ana hâzâ cem'an merhûma. Ya Rabbî di vê cemaete ha cemaetek û rehme lê were barîn ya Rabb. Ve teferruqana min ba'dihi teferruqan ma'sûma. Rabûna ma nebe cudayiya me ji dînê te ya Rabbel alemîn. Allahumma iğfir lil muslimîne vel muslimat. Mislimanan, jinê wan, pîrekê wan, zilamê wan rehma xwe li bike ya Rabbel alemîn. Vel mu'minîne vel mu'minat. Saxê wan, miriyê wan bi rehma xwe efû bike ya Rabbel alemîn. Allahumma ya Rabb di vê roja cum'ê tu gunha ser me nehêle ya Rabbel alemîn. Di vê roja cum'ê tu duayê me qebûl bike ya Rabbel alemîn. Vê nexweşiyê, vê nesaxiyê, vê cudayiyê, vê qelsbûnê, vê ziîfbûnê ser ummeta Quranê rake ya Rabbel alemîn. Ya Rabbî tu qîzê me, xortê me hîdayet bike ya Rabbel alemîn.